Guhdarên Hêvî FM dema we xweş bê. Ez Buşra Hamid Bwer me di bernameya Jin Dikarê. Guhdarên delal, em di xeleka xwe ya vê hefteyê mêvandariya jinek ji bajarê Dêrikê û ew ê ji me re xwe bide naskirin. Destpêkê em xêrhatina te dikin. Ez jî xêrhatina we dikim ser çava ehla û sehla. Tu dikarî ji guhdarên Hêvî FM re xwe bide naskirin? Ez Torîn Şemdîn, endama serkirda Yekîtiya Jinê Kurdistana Sûrî ji bajarê Dêrikê me. Belê tu weke jin li Rojavayê Kurdistanê îro rewşa jinê li Rojavayê Kurdistanê tu çawa dibînî? Rewşa jinê xwe zehmetîn tê de gelkî hene. Xwe jina me jina me Kurd Rojavayê Kurdistanê jinek cîhatî ye û xwedî îmkaniyat e besê ew derfeta xwe ye wek gotî gor karê wê û gor seqafeta wê û gor jîhatbîna wê hê neketiye dist e û hê wê neleyîstiye. Ew ê dewra xwe hê nebiriye. Rewşa jinê te di şoreşê de çawa dît? Rewşa jina me Kurd di şoreşa Sûrî de gelek jinê me wek gotî hatin xuyakirin, xwe dan pêş û karê xwe kirin. Mecal pêşiya we vebî. Bes ne ew mecala wek bêjî ino wa imkaniyatê wa gor wa jina bê. Hat jina me jin tab'ê ino ew zilmiya berê ser û ew adat û teqalîdê berê yê ku tesîr lê dikir û ser rabî Piçkî ew pêşiya wê hate girtin. Ew mecal mecala xwe ew ê bi xwe li xwe teng kir. Ya em ne hur bî. Em em ne azad bî. Ji beriya ji beriya şoreşê jina Kurd ne azad bî. Ji bilî jina Kurd ne azad bî, zilamê Kurd jî ne azad bî. Ew ê bi xwe azadbîna xwe nedît û zilam jî azad ne azad bî. Zilam nedikarî ne azadiyê bidê xwe heta bidê jinê jî. Vê de û jinê jinê bi xwe yanî xwe têşand. Belê li gorî nêrîna te ji bo çi? Hemî ew ev zulm û ew diya yanî ser wa de hatî. Yanî gelek keçê me hebîn mecal pêşiya we hat tengkir. Malbatê we tesîr li we dikirin. Ew mecal pêşiya we nebe çiku jin e. Yanî we heye werên girtin, we heye mecala xwendina wa zêdetir nedin wa. Jina me Kurd û sê ribê texelifa wê ew sebebê wê ye. Ino em jin hevdo narehmînin, em astengiya pêşiya hevdo de çêdikin, em mecalê nadin hev, em hevdo re ne arîkar in. Ku em arîkar bin hevdo re û her jinekî di malbata mala xwe de Wek gotî keça xwe bi ser wê azadbînê rake, ser demokratiyê rake, ser adat û teqalîtê rast û paqij rake em ê bikar bin. Wek gotî jiyana zilama jî bi wê rengî rakin malbata xwe de. Yanî ez jinek im ez dikarim tesîrê li kurê xwe bikim. Ez bi kurê xwe re dijîm, ez bi zilamê xwe re dijîm. Wextê ez selîm bim malbata min yê selîm bê. Ev malbata selîm ke kur bê ke keç bê û em aîlatê me yê kurmanc ne bes ino em di malekî ino zaroka û zilama tenê de ne. Hene me re wek gotî aîla zilamê me wek gotî dişin wek gotî tîne xezîr in xesî ne ev kesê ha jî me re dijîn. Wextê te karî malbatekî rast rakî ev malbata ha dera tê de dijî wek gotî diçin dikevin civakê de ev kesên hene. Yanî çi kur bê, çi diş bê, çi zilam bê li malê de selîm hatibê avakirin jiyana xwe de, tewasila xwe ya di mujtema de ew jî wê jiyana rast yê bikînê dera tê de teamul dike. Ne di malê de tenê de dijîn, di civakê de jî dijîn. Tewasul heye, danostandin heye, çi bi rêya hevala bê, çi rêya dera tê de kar dikin û ew tewasil Yanî dihêlê wek silsîlekî were çêkirin ino mujtema were silhandin. Vê ca gotî malbat ew esasê ye û jin esasê wê malbatê ye ku bi rastî û paqijî û dûrê va edatê xirab yê gotî ser rabîn û ser hatiye zerandin yanî di mejiyê me de gor zilm û nexweşiyê me derbas kirîn. Yanî ne bi îrada me me hatiye zerandin. Vîca em dixwazin em ke jinê Kurdistanê Yekîtiya Jinê Kurdistana Sûrî de em bikarbin arîkar jina Kurd re eno em wa hişyar bikin û rêya rast û rêya selîm dûrî va nexweşiyê eno adetê heqdê û kerahiyetê û danûstandina ne salihê yanî civakê bê em va tişta ji nav jina de rakin dixin em bikarbin wê mujtemeyê ava bikin û jin tê de dewra xwe bileyzê û dewrê yanî û feydê û tesîrê li civakê bike û ew jî bi rengekî paqij rabe. Li gorî nêrînê te rê li pêşiya jinê vekiriye, riya azadiyê li pêşiya jinê vekiriye? Ez ke wek gotî ke jinek ez dirênim û çi kesê bixwaze azadî bike ew ê rêyê li pêşiya xwe veke. Ew ê vekê. Erê astengî hene. Ez nabêjim me teno vekiriye. Bes jin dikarê vekê li pêşiya xwe. Yanî çi wek gotî çi alî ve tade hat jinê belkî em niha şoreşê de ne. Yanî cibarê em tadê bixwin û em ê rê werin qutkirin di hemî mecala de jî. Bes eno jina îrada wê xurt bê. Wek gotî bixwazê bikê wê azadiyê yê azadiyê yanî pêşiya xwe jî vekê wê pêşiya kesê dora xwe jî vekê. Çi astengiyê dikevin pêşiya jinê? Adetê me yê mujtemeyê kevin wek gotî dibînin ino jin ne ew e yanî yê çi bikê yê çi bikê yanî bi gotina ha gelkî jin pê tîşînê ino zilama tişt nekiriye heta vica jin bikê. Vê şoreşa ha de yanî merhele niha em tê de ev gotin gelkî tê ew dîkirin yanî dor Kesê gotî dora me bên yê xerîb tê gotin yanî ji nare te bi zilama tiştek nekiriye hûnê çi bikin. Yanî em gotî yanî mujtema nehilê ino hurriyet jin jin jî û zilam jî dewra xwe bileyzin. Yanî herekan herekan ha çî bîş mere û derfete ha tîş mere ke kurd û ke jin û bikaribin we gotî tişkî ser erdê isbat bikin ji xwe re ke kurd Îrade divê û tethiye divê û berdewamî divê. Heta gotî em bikaribin wê xutbê bavêjin em bikin yanî tiştek besît em bizerînin serê milet de ino em dikarin bikin. Erê em belkî em niha tiştê hindik davêjin gavnê zeîf û kiçik davêjin bes ev ê ha destpêk e û çi kesa we gotî bixwazî tişkî pêk bîne û bi heq xînê gotî bi gavekî dibelişê. Û ew gava dî wek gotî înşallah xitwatê mezin û tiştan jêr kar dikin û azadiya miletê Kurd di Rojava de înşallah em ê bikin. Belê tu weke jin li Rojavayê Kurdistanê tu dibînin û em çi bikin ku jin ji fikrê şerqî derkevin? Bijim hemî wek gotî ser nixbek nixbekî me jina hene xwedî seqafet in xwedî îmkaniyat in. Ev jinê ha we gotî kar bikin bi jinê re. Kar bikin mujtema re. Ev jinê hanê zaroka zarokê xwe ava bikin. Jin xwe ava bike. Heye me bivê nevê tebeqek heye dûrî xwendinê ye, dûrî seqafetê ye. Em bikin va kesa hemiya ino mujtema bi hevdû re rakin. Ne ino fîekî rakin fîekî bihêlin. Yanî dewratê tedrîbî Bi danûstandina, bi muhadaratnê tesqîfî, bi civatnê besît bikî malna tu bikarî bi ware bizerînî ino em va astengiya û va nexweşiya rakin ew em bikînin. Belê tu weke jineka kurd tu çawanî tewafiqê navbera mala xwe û karê xwe de dikî? Yanî ev tewafiqa hene dibêjim min hemîş îradê tê. Dibêjim niha got te jî îrada û gotî îrada çi însanek bê ne bes jin jî bê çi însanek bê Ku hedefekî dînê pêşiya xwe û jê re kar bike, îmanekî qewî yê bikar bê pêk bîne tewafiqê. Wextê te wextê xwe tena ziman ino ev ji aîlê re ye, ev ji karê min re, ev ew diye tê bikaribî bi wî rengî bû. Ez yanî kedêk ji çar zaroka re û mesûla yanî malekî me dirakim û deynim jî ev navê aîq ebeden pêşiya karê min ê ne wek gotî ke Munezema Yekîtiya Jinê Kurdistanê Sûrî de û ne ino endamek partî jî yanî karê siyasî jî ez dikim. Her yekî wek gotî wextê wa heye. Tenzîm ye. Tenzîm esasê hemî tiştî ye. Te karî tu wextê xwe binezmînî û karê xwe wek gotî jevdû cida kî û tu binezmînî tê bikî. Belê di tê gotin ino jin jina kurd nikare bi va herdu kara rabe. Na ne rast e. Jin yanî ta firq nebaxa jin û zilam de nîne yanî. Û ez dibêjim belkî karê jin dikarê bikê belkî sêr bi zilama jî nikarin bikin. Bes ew mecal pêşiyê vebê û îrada xwe yanî qewî bikê û haş xwe bi ser xwe bişuxilê ew jin yê bikar bê gelkî bikê. Ebed jin ne ne kêm e ne xwedî îmkaniyatê zeîf e ku ku nekaribe tewfîqê nebaxa ew dî bike. Wextê jin dikare yanî malekî rake bawer bike jinê bikaribe wek gotî mujtemekî kamil rake. Li gorî nêrînê te zilamê me yê Kurd alîkar e bi jinê re ne? Baş yanî nabêjim te zilamê me yê Kurd hemî yanî gotî heye hê hê zilam hene hê ew eqliya no. Zilmê tînê ser jinê hê ew adat û teqalîdê berê sera de hene tesîrê dike bes nixwe gelkî baş e eno jin zilam yanî ew huriyet da jina xwe û pêre arîkar e jî ez gor xwe bêjim eno zilamê min yanî demek dem didê min û min re arîkar e û yanî ev karê ez dikim jî hemî bi gotî bi teşcî û arîkariya wî. Jina Kurd îro çi bike ku li mafê xwe bipirsin? Çi jê tê xwestin bike îro? Jê tê xwestin nemînê sekinê, ne rawestê ji binî, ne bes mafê xwe bistînê. Yanî em jin ne ne em bijin jin me mafê xwe divê. Me mafê wek gotî Kurdîtiyê divê. Yanî wextê mafê Kurdîtiyê digihê yê bigihê me jî. Yanî ne eno bijin filan kes me gotî ew dikê jê tê xwestin ne me hemiya tê xwestin. Yanî çi zaroka me bê, çi ez jin bim, çi em zilam be, hemî kar ji me tê xwestin em bikin azadiya xwe. Em ji Kurd yanî heqê Kurdîtiyê ev serê çend sala wextê li me hatî xwarin em yanî em bikinê de. Û ke jin yanî barê wê hemî bara girantir e. Û wextê wê karî bikê tiştekî gelkî mezin e. Û tişta pêk bînê belkî bikînê zilam jî bikînê zaroka xwe jî. Jina me ya Kurd got bikê mafê xwe divê we gotî ev tebeqatê we gotî nav me jina de were rakirin. Ez ji te bidim xuyakirin û tibdî êno sê tebeqe hene. Tebeqek heye xwe dibînê tebeqa bilind wê tewasla zêde bi Jinê me yê we gotî ne mutexelif firset ji war nehatiye eno bikevin mecala xwendinê de û û we gotî heyata we berê pêşiya we nevekirî bî. Niha mecal heye min pêşiya we vekin. Tebeqek dî heye ew gotî kar dike bi rengekî paqij. Bi rengekî dixwaze nû tiştekî jinê re bike. Û tebeqa dî ya me basî kirîn ev tebeqa mecal pêşiya yê nevebî. Ev her sê tebeqatê ha wextê bi hevdu re arîkar bin. Jina me ya gotî me tebeqa ya gotî ya xwe dibînê û museqif ev mutewasil bê bi her du tebeqatê dîre û tişta li cem bikînê we û ew wa ava bike jinê bike. Jinek tenê yan tebeqek tenê nikare jinê pêş bêxe mecalê pêş wê. Ev jina ha ku kar bê no bikê mafê xwe divê jina hemiya bi xwe re rakê. Arîkar bê bi hevdû re em hemî jin yanî ev tebeqatê li cem me no Bikin yanî bikin wê wê tişta no in bijin jin jin heye. Jin heye û jin dikarê. Ev jina tê me ava kir serê va tebeqata her sêka de. Ya dikarê bidê ya yano pêşiya ya dî jî vekê bêje no tu jî dikarî ne ez tenê dikarim. Yanî were ez û tê hevdor em ê bikin. Yanî belkî tiştek li cem wê jinê heye li cem wê ya museqef nîne. Li cem ya kadeh nîne. Ho hevdû dikemilîne. Li gorî nerînê te bi hevdû re ne alîkar in îro? Na. Em jin ne em negihane wê alîkariya bi hevdû re bikin. Û nexweşiya me ya no em tê de de dijîn no jin ne alîkar e bi jinê re ebeden. Yanî wextê em jin alîkar ban hevdû re zilam jî alîkar ban me re û yê heqê me da ban me. Yanî ez em bêjin jinekî rê dît kar kir piçkî ew dî bî te hew dît jinê dî Yani birênê dî hatin ino ehbatê wê jinê re çêkin mecal li pêşiya wê jinê bikirin. Vegerînin we gotî xapa bidin ber. Jina yani ne bijme te jin hene hemî jî yê dikin jî ino rastî dikin. Ji rastiyê re dikin û paqijiyê re dikin. Hinek ji wan hene nekin çêtirtir e. Ji dil bêjme te. Yani tiştnê xirabtir tê zerandin nav jina de. Ew adatê we gotî em em pê têşin û jin pê têşê heta nerabin. Û ya ewilî ino em jin hevdo re arîkar bin, em ne dijî hevdo bin. Wextê jin dijî hevdo bê, jin nake. Divê jin arîkar bê bi hevdo re. Ez bêjim wan saeta we xweş û bijî ji we re û çi jina we gotî xwe bidê pêş û kar bikê çi mecalî de bê çi we gotî îlamê bê radyo bê televîzyon bin karê siyasî bê karê civakî bê ez ez gelkî keyfxweş im wextê jin we gotî xwe bidê pêş û kar bikê bes divê em yek bin. Yani mutewasıl bin em jin bi hev dûre. Em arîkar bi hevdu re bikin, em bikaribin jinê yanî jinê mejiyê wê vekin. Mejiyê jinê vekin, em jinê pêş de bidin deqene bizanibê jin çi ye. Yanî gelek jinê me hene nizanin jin çi ye. Çi cem jinê heye dikarê bidê yanî. Mujtema tev jinê ve muteleq e. Wextê jina me wek gotî karî jina wek gotî mafê xwe fêm kir û tişta dikarê bidê fêm kir em ê gelek gatî gavê paqij bavêjin û em ê jinê re gelek tişta pêk bînin û em ê wextê me jinê re pêk anî wek gotî mujtema tev de pê civakê tevê pêk were jê re. Û înşallah we gotî jin bikê wê asta ino bikaribê mafê xwe fêm bikê, azadiya xwe we gotî bikê destê xwe de û jê re yanî derfet nê mezin pêş ve vebê di hemî mecale de çi mecalê seqafî bê, siyasî bê yê civakî bê yê îlamî bê, rewşenbîrî bê ev mecalê hemî her jinekî we gotî gor mecala xwe bibînê ne ino we gotî ez jinekim ez Bêjim ez ê tevgê hemî tiştî bim xelas ez tenê heme ji min re ne divê her jinekî gor tişta dikarê bidê xwe wî tiştî de dît yanî wî karî bike em ê hevdu bikemlînin. Ne mesele te neweziyeke tên hat gotî hevalkî jinî tê gotî di radyo de şolê elam e karê te ye. Ya dît mecalê dî de şoxlê em ê holê bi hevdu bikemlînin. Bes wextê ne ez bêjim tu Radyo de şoxlê newla jî werim radyo de. Belkî ez ne ne wek te kêr hatî me. Ez ne gotî elamî me ez karê radyoyê bikim. Vî rengî wextê her yekî ket mecala xwe de û gotî em ê arîkar bin hevdu re. Bes wextê em ser hevdu teng bikin û ew dî bikin em nakin tiştekî. Belê gotina te ya dawî. Ez azadiyê jinê re dixwazim. Ez azadiyê û serkeftinê ji miletê Kurd tev re dixwazim. Û we gotî ev êş û nexweşî ev serê çend sala tê de derbas dibin. Ji berî niha we gotî gotî em ke Kurd di Rojavayê Sûrî de me nexweşî dîtiye û me zilmî dîtiye. Bes va her sê çend sala de yanî şoreşê de nexweşî û tade zêde bûye. Ez we gotî min hêvî dikin we gotî nêzîk ev tade ser milet rabe û bikin mafê xwe. Çiku gelek diyê me û jinê me yanî zaronê wa gotî penaber bîne û yê hatîn şehîdkirin û yê ew dî bî yanî nexweşî gelek ser serê jina de hatiye. Ez hêvî me û gotî nema dilê jinê bêşê û ev nexweşî hemî ser milet rabê û bike azadiya xwe û demokratî. Hêvî FM serkeftinê jê re dixwazim karê wê de û berdewamiyê û mecalê firetir pêşiya we bê. Gelek spasiya te dikim. Ser serê me jî spasiya we û hazir bîna we îro min cem xwe dikim ser çavê me li ser. Guhdarên hêja em gihan dawiya xeleka xwe ya vê hefteyê ta hefteyek dî û xelekeka dî hîn bimîn di xêr û xweşiyê de.